Di kivanê van her du mijaran da hatina van her du wezîran, yek ji Wezîra Derve ya Elmanyayê û Wezîrê Bergêrî ya Amerîkayê ji bo Herêma Kurdistanê bi çi awayekî tête dîtin, çawa tête nirxandin? Ji hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî şareza di peywendiyên navdewletî dipirsim ji Dihokê digel me. Hêja gelek bi xêr hatî serçavêt min. Bizanim ev her du seredanên Wezîrê Bergêriya Amerîka ku welatê herî zilhêzê cîhanê ye. Di hember de Elmanya ku yek ji welatên herî bihêzên aborî ye li ser astê Yekêtiya Ewropayê bi giştî xwedanê qirara xwe ya siyasî ye. Di vê demê de ji bo Herêma Kurdistanê ku biryar e Wezîra Derve ya Elmanyayê jî bigihîtin. Cenabê hewe çawa dinirxînît? Silavêt min bo te Îman Xan û bo bînerên te jî. Yani heqet ez ê ji te seredana Wezîrê Berevaniya Emrîka dest pê kim Îman Xan. Seredana wî bo Iraqê bi rengek giştî di çarçovê ciyawaz de hat xwendinê. Êk ji wan taybet çunke di bernameyê de nebû wekû ragehandî di bernameyê de nebî seredana Iraqê bikirin û heqîqet jî peywendiyê di Emrîka û Cumhuriya Îslamê eve Cumhuriya Îslamî ya Îranê eveş bombarana Hevlêrê û nerazîbîna Emrîka û û Wezareta Xariciya Emrîka ku dê hesabê digel Cumhuriya Îslamî kin ser ser van bombaranê twanayê bo Emrîkî Bigire heta seredana General Mîlî bo Îsraîlê. Eve hemî bî mayê babêjin xwandinên ciyawaz. Bes xwandina min bo seredana Wezîrê Berevaniya Emrîka bo Iraqê heqîqet pitetir di wî çarçoveyê de ye, çarçova ku îtir Emrîka Siyaseteka îstratîjiya Rojhilat Naverast wê heye. Yanî Îman Xan tena taybet serdema Obama û piştî hingê jî ya ya Trumpî me berê xwe dê wekî heker ez bêjimê xebseyek ket siyaseta Emrîkî Rojhilata Naverast. Demekê li dema Bihara Erebî tehalûfa yan jî piştevaniya Îxwana li Misrê piştî hingê lê vebîn ve Wesa çêkir, yanî dostêt Emrîka li menteqê Rojhelata Naverast hez bikin her wekû Rojhelata Naverast ne muhîm e bo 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 Emrîka. Ew bî hem Bidenî di seredana xwe de bo bo Kendavî û Erebistana Siûdî carek dî tekîd kir ku dê Emrîka bi quwet û bi îhtîmam li Rojhelata Naverast nêritin. Ev seredana Wezîrê Berevaniya Emrîka heqîqet pitirtir Ez di wî çarçoveyê de dibînim, çarçovê piştrastkirina dostên Emrîka Rojhelata Naverast ku Emrîka li meydanê ye. Xwendina min bo seredana Wezîrê Berevaniya Emrîka bo Kurdistanê heqîqet ez ez du xalê giring dibînim. Yek jê ez bêjim carek dî jî kes mêvanê te bîm Îman Xan behsa hindê kir ku rast e Herêm e, em herêm în, Herêma Kurdistanê herêm e û rast e jî pirsê navdewletî şûlê dewletan e, ne şûlê herêman e. Bes ji ber ku Herêma Kurdistanê serxwebûna xwe heye di biryara xwe de, mercehê xwe yê siyasiyê hey. Her kesekê pîtê Rojhelata Naverast bikit û pîtê pîtedanê bi Iraqê bidit, te bivêt nevêt, Xwe neçar dibînit digel mercehê Kurda baxivit. Vêca ve serokê Ferensa bit, sekreterê giştî yê Netewên Êgirtî bit, seroka Romanya bit, wezîr Îtalya bit, her kesekê dîtirê bit. Wextê têt Kurd, wextê têt Iraqê dizanit herêmek jî ki li herê li Iraqê hey, rast e me got pirsêt siyaseta navdewletî ne şûlê herêman e, bes vê herêmê taybetmendiya xwe yê hey bi hukmê hindê ku Biryara xwe ya siyasî ya serbixweyê hey, mercehê xwe yê hey û tenanet heqîqet seredana wezîr wezîrê berevaniya Emrîka jî bo Herêma Kurdistanê du yanî wekû ez agedar bîm du wextê wî hebî bo du kombîna her wekû ew bi xwe bêjit êk jê Kombînek dê digel dostê min ê ezîz bit, behsa wî mebesta wî Serok Barzanî bî, ya duê jî digel hikûmetê. Dihî gelek hewlê hatên deynadinê li navxweya Herêma Kurdistanê. Ku babêjîn serokê hikûmetê û serokê herêmê û cêgirê serokê hikûmetê hemî pêk ve hazir bin. Bes we diyar e danûstandinê dî ser negirt. Ev rûke heqîqet wezîrê berevan ya ew bî cenabê serokê herêma Kurdistanê digerîne ji xwarê. Belê. Hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî, Wezîrê Bergêriya Amerîka behsa nehêlan û hîviya çareserkirina nakokiyên siyasî di navbera aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê kir. Bi reya te boçî ev aliyên siyasî di çarçoveya vê herêmê bi taybetî em di sîhûduemîn salvegera raperînê de ne, boçî gehiştine vî astî Heta ji Amerîka, ji Ewropa, ji serê wan de bêjin neteweyên yekbûyî, daxwaza nehêlana van nakokiya bikin. Erê tiştekî hindê mezin heye ku nehête çareserkirin û em gehîne vî astî? Îman xan, pirsyara te ji dilê her kurdekê ye ku niha guhdariya me dikitin. Bes! Ya ji wê giringtir, eger te têbînî kiribe dema Kongreyê Rojnamevaniyê Wezîrê Berevaniya Amerîka Austin xala êkê çi got, Pêgîriya Amerîka bi wê rêkeftinê yan jî bi wê têkgihiştina di navbeyna Wezareta Pêşmerge û Wezareta Berevaniya Amerîka yanî êk Ez boçî vê xalê dibêjim, vê dûmahiyê geleka wesa hizir dikir, eger hat û hizbê Herêma Kurdistanê evê hikûmet pêk ve çêkirîn, eger hindeka xwe ji ber hikûmetê da paş û bi rexekê ve çûn, eve dê bidmayê hindê Emrîka û tehalif jî kêtir wê wê piştevaniyê bo pêşmerga nekin. Bo wezareta pêşmergey nekin. Heqîqet ew dakokiya Austinî ku dê Emrîka wê têkgihiştina îstratîciya ku bo carê bo çar sala ye dê piştevan bidin. Yanî ev xala henê berî her tiştekê terkîz li ser vê kir. Heqet bû min bi xwe ev e yanî xebereke xweş bî. Ez bi xwe jî hindek cara ji ber berpirsêt me, mesûlêt me wextê behsê dikin me me dostêt xwe yê westandîn, hulefa me ve Layanê ne gelek heş Herêma Kurdistanê dikir, aha aha ev Emrîka harîkariyê dixwe qet'e kirin, hêdî piştevaniya pêşmergeyê nakir. Austinî ev rike helwîstekê fermiyê em dewleta Emrîka bi rêka wezîrê berevaniyê diyar kir ku êk Piştevaniya pêşmergeyî û berdewamiya ser ser têgihiştina îstratîcî, siyaseta îstratîciya Emrîka ye. Ev xaleka gelek giring bî. Di bara pisyara te de jî heqîqet ez nizanim ka çend destî destîra min heye tefasîla bêjim. Bes ez wê dizanim ku dihî Şandê babêjîn partî yan jî ber yanî nav hikûmeta Kurdistanê de gelek hewl hat danê Berêz Qubad Talebanî ev rûke di kombînê de hazir bitin li pêşwaziya Wezîrê Berevaniya Emrîka bes ser negirt. Îhtîmale tesewir dikirin eger Neên, ev e îhtîmale an neyê di Kurdistanê an jî îhtîmale wekî dibêjitin seredaneke bes Bi her hal bi rê ve çû. Seredan bi rê ve çû, seredaneka maqûl we ev xala ku dilê min bi xwe pê hîn bî Îman Xan. Yanî ev dabî dakokîkirina ku Emrîka dê li ser wê têkgehiştina di navbeyna her du wezareta, Wezareta Pêşmergeyê, Wezareta Berevaniyê dê berdewam bit xaleka gelek dilxweşker bî bo min. Hesaba min de ev bi xwe jî dê bid mayê hindê. Ev layenên ku Ba bêjîn bê xastir xwastin çoyîn yan jî xatira xwe bi rêka dezgahê ragihandinê ji hikûmetê xwastîn ku li kombîna hazir nabin. Ev bi xwe jî dê bid piştevaniyek ku hemî layenên Kurdistanî hizra xwe bikin we fi'len berjewendiya Herêma Kurdistanê weko berjewendiya reqem yek dibînin. Dîvdatir heqê her hizbekê hey Berjewendiya hizba xwe jî ji bîr nekitin. Hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî, Elmanya, Amerîka, welatên hevpeyman di şerê li dijî DAIŞ'ê ku heta niha jî berdewam in, di perwerdeya serbazî, di rawêjkirinê, herwiha di pêdana çekan. Hemû behsa yekxistin û rêkxistina hêzên pêşmergeyî dikin di serê hemû mijaran de gava behsa rûbirûbûna gefên terorê dihête kirin û li gorî hemû amajeyan derfet heta sala 2025 an bi hêzên pêşmergeyî hatiye dan ku yekên 78 rêk bixin di çarçoveyê hêzeke niştîmanî ji bo rûbirûbûna terorê. Lê ev mijara henê nakokiyên siyasî dereng xistiye. Hemû dibêjin eger hat û heta wê demê ev hêzên henê, ev yekeyên henê nehatine rêkxistin û yekxistin, wê çaxê hevpeymanan bi giştî û di serê wan de Amerîka dê dest berden ji hevkariya hêzên pêşmergê. Wê çaxê em rûbirû astengî û alangariyên bi cûrekê dîdibîn. Bi re'ya te hîvî û mêt heye ku her çi nebîtin hêzeke niştîmanî ya rêkxistî li Herêma Kurdistanê bihête dirûstkirin di van şert û mercên nakokiyên siyasî de? Îman Xan, çarçovê vê milmilana navdewletiya mezin de, navbera zilhêza de ya pêwîst û ya metlûb û ya ku siyaseta navdewletî piştevanî diket Herêma Kurdistanê seqamgîr bidin û gelek harîkariya me jî dikin bo peydakirina vê seqamgîriyê. Beşekê vê seqamgîriyê dê bi rêka hebûna pêşmergeyekê ê girtî bidin û li her carekê di her seredanekê de jî kî cenabê te gelek mitabeet kir Îman Xan, gelek cara tu bi xwe jî bo me şirove dikî li ser deng û basa. Her û her eva te kerem kirî li ser dirawestin ku hêzê pêşmergeyê pêwîst e û divêt jî ê ku du û bigirin û ev ye jî ewa bû me pêwîst. Bes ewa di bersiva pisyara te ya dîtirê de min gotî. Evroke Austinî Wezîrê Berevaniya Emrîka berî her tiştekê tekîd kir ku Emrîka hikûmeta Emrînî dîdara wî yan jî babêjin kongirê wî yê rojnamevanî şêwê xwe yê fermî yê hey ev kongirê wî yê rojnamevaniyê digel Serokê Herêma Kurdistanê berî berêz Nêçîrvan Barzanî ewî tekîd kir ku Emrîka Dê berdewam bit li ser wê tefahima di navbeyna her du wezaretê Pêşmerge û Wezareta Berevaniya Emrîka de hey. Wextê Emrîka berdewam bit, rêkeftin jî çar sale dubare dikin ve, wextê Emrîka berdewam bit, te bivêt nevêt yanî dewletê Ewropî û NATO û Holenda ye, Elmanya ye, Îtalya ye, ev dewletên dîtirê evê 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 tehalifê de û evê evrike harîkariya Pêşmergeyê dikin. Bêguman ew jî dê berdewam bin. Wate ewa bo me xweş dikitin. Ji rexekê ve dostêt me an jî em bêjîn evêt ku berjewendiyê me ê ku do digirin, piştevanên ku me pêşmergeyekê ê girtî hebit. Ev piştevaniya xwe nekiriye mercê divêt hemî hizbêt Kurdistanê wekî dibêjin illeh pêk bikin. Eger êkî xweş berda paş didê çilêkî. Vica ev e hesaba min de. Ev helwîstê evrûke yê Wezîrê Berevaniya Amerîka dê bid mayê hindê hêzêt Kurdistanê, hizbêt Kurdistanê و Wezareta Pêşmergeyê cidîtir hizra xwe biket. Ev harîkariya henê û ev rêkeftina he an jî ev tefahuma henê têgehiştina henê dê berdewam be, dê piştevaniya Amerîka hebit, piştevaniya Hulefa hebit. Wateya dirist ew e hemî bên bin çadira Wezareta Pêşmergeyê be. Gelek spas bo hêja Mihemed Amir Dêrşewî, şareza di peywendiyên navdewletî ji Dihokê tu her hebî. Êvar baş.